Piştî ku encamên ezmûnên bekalorya li Rojavayê Kurdistanê derketin, xwendekar rastî hejmarek pirsgirêk tên. Yek ji wan pirsgirêkan ew e ku piraniya kolîj û beşên xwendinê li zanîngeha Hesekê tune ne. Hin xwendekar dibêjin ku rewşa ewlehiyê jî bandor li encamên wan kiriye. Ew şî wedayê emî te'del me kirin, şer çêbû gelkî xwendina me çû, me xweştik nema xwend, bala me ser şer ma û nigek me li vir bû nigek me ji derve bû, me nema gelkî xwend û em bendiyanekê tekmîlî nin, em ji xwe re biqedîmin belkî em elametê baş werînin, em ji xwe re firtekin firekî baş tim herin camia xwendina me baş bibe û tiştê û vê muqarenetin bi salê din jî yanî vê salê gelkî neqil yekcar nemabû yanî fewda nemabû kiş vegeriya wek berê xweş bû yanî. Xwendekarên ku beşê bi dilên wan li parêzgeha Hesekê tune bin, neçar in ku berê xwe bidin zanîngehên bajarên mezin ên Sûriyeyê. Lê bi sedema qutbûna riyên bejî û bihabûna bilêtên firokeyê ew rastî pir zehmetiyan tên. Îsal diqedimand û mecmû'ê elhamdulillah 211 bû û yanî aneka em xwe hazir dikin ji bo tekmîlî û em dixwînin û înşallah bi xêr û selamet em elametin baş bicemîn bes mixabin yanî hege elametin jî zêde derkevin zêdî mufadalî Hesekê em nikarin bisecîn beratî Hesekê şerê wed'ê emnî ne mesmûh ji me re û ê manewî û madî jî Giş ji me re ne mesmûh e em beratî Hesekê em bisecilin û em bi hêvî ne yanî ev cemaetê beratî Hesekê hene li Hesekê ava bibin ji bo him manewiyatê me xurt bibin û ê hevalê me jî xurt bibin û em nêzîkî ehlê xwe û hevalê xwe bin. Mamosteyekî zanîngehê dibêje ku hatina hejmareke mezin ji xwendekarên her du parêzgehên Dêrezor û Reqayê fişareke mezin li ser zanîngeha Hesekê dike. Bi rastî piştî ku tilabê me bekalorya xelas dikin, dextek mezin li van tilaba dibe, netîca tilabê Dêrê û tilabê Reqa ê ku DAIŞ li cem wan e û cemaetê wan hatine girtin, ew tilabana hemû hatine vê dekê koçber bûne hatine Hesekê. Evaya te'dê gelekî li tilabê me dike, dihêlî ku mufadele û elemetê mufadelê gelekî bilind bibe. Û kuliyatên din jî hene li vê dekê ji tilabê me dernakevin li Şamê ne li Ladeqiyê ne ev kuliyatana zehmetîne pir hene zehmetîne emnî hene zehmetîne iqtîsadî hene rê tune yê kiriya teyara buha yê. Di salên beriya şerê navxwe yê Sûriyê de hejmareke mezin ji xwendekarên Rojavayê Kurdistanê diçûn zanîngehên mezin ên Sûriyê. û rêjeya xwendekarên Kurd di wan zanîngeha de berçav bû. Lê piştî derketina şer gelek astengî li pêş xwendekaran derketine û vê yekê bandoreke mezin li ser rêje û asta xwendina xwendekarên Kurd kiriye.